Keskatî û gul wek hêmayek bo jiyaneka baştir. Ji bilî firoşgehên nav bajêrî, saziyên zanistî jî giringiyê pê didin. Rastî gul tiştek e ku keyfekê dide jiyanê, xweşiyekê dide dilê her kesekî. Şiklê wê yê can ve. Ez vê rê di gula pêş wesf kem wek şexsiyeta pêşmergeyî ve, pêşmergeyî jî gulek e. Ka çawa gul parastina jîngeha me diketin ji pîsatiyê dibeta paqijiyê, pêşmerge jî wê nexweşiya bi serê me didin, bo me resen tehwîl kete xweşiyekê. Ew otoyê dide me, pêşmerge jiyanê dide me. Gulan ji bilî layenê ciwankarî û zewqî, layenê saxlemî û jîngehî jî cihekê berçav heye. Lewma di kawdanên berteng û aloz de jî giringiya wan kêm nabî. Gul û keskatî nîşanê jiyanê ne. Gelek dijminê me bên jiyanê Kurdistanê qet'e kin bes em dê her berdewam bin ji ber em hej jiyanê dikin em hej gula dikin. Nêzîkî 100 cûrên gul û keskatiyan li nemamgehên Dihûkê dihêne berhemînan. Ji wan hene xomalî û biyanî, werzî û berdewam, berhemdar û ciwankarî. Vî wextê zêdetir zêdetir pêtevî heyne, zêdetir telebat hene, zêdetir xelk yanî hej gulek zêdetir ew dike. Boçî bi daîmen dilê xwe dike. Çunku bo gul nemamgeha daîmen dilxweşî ye bo însanî. Bes bînin vê fetre vî wextê zêdetir yanî xelkî hej gula diket û zêdetir kerîna heye, zêdetir firotina heye. Gul nazikî û ciwanî ye. Nîşanek e bo peydakirin û bihêzkirina bexteweriyê di nav civakî de. Di gel qeyrana darayî û hatina çekdarên DAIŞ bo hin deverên sinoriyên Başûrê Kurdistanê, lê hejêker û bikirên gulan li parêzgeha Dihokê zêdebûnê de ne, wek nîşanek bo berdewamiya jiyanê. Eyûp Nisrî, Rûdaw.